Heta nûke herêm pabend nebûye bi wê rêkeftina neftê ya digel Iraqê. Ev e dumahîk peyvên serokwezîrên Iraqê ye sebaret Herêma Kurdistanê. Ne şefafiyet û aşkerakirina dahat û kujmê neftê ji lê berpirsin Herêma Kurdistanê ve careke dî dibîte rêgir ji hinartina pişka bûdca herêmê ji lê Bexda ve. Di kongireyekê rojnamevanî de Heyder Ebadî Serokwezîrên Iraqê li ser hinartina pişka bûdca herêmê ji lê Hikûmeta Iraqa Fîdral ve ragihand, Projeyasa bûdca Iraqê çareser e. Eger herêm pêgîr bît bi projeyasayê ve mûçe dihêne dan. Belê heta nûke herêm pêgîr nebûye û divêt bihête zanîn ku ji mewê nefta li Kerkûkê û Herêma Kurdistanê berhem têt çend e. Û divê dahat şefaf bît û li her cihekê neft bihête firotin, divê dahatê wê lê bûdceyê de hebît. Ji ber ku rojane hikûmeta Iraqê çend neftê difiroşît û bi wê çendê bît belav diket. Ebadî daxwaz ji hikûmeta herêmê kir şefaf bît û hîrbîniyê bo hejmara fermanberên xwe biket û kujmê dahatê nefta herêmê û Kerkûkê aşkera biket. Divêt bihête zanîn ka herêmê çend fermanberên fi'lî hene, ji ber ku li Iraqê çavdêriya hîr bo fermanberan tête kirin û divêt li herêmê jî bi wî şêweyî bît. Sebaret hinartina pişka bûdca herêmê û çareserkirina kêşeyên mûçê fermanberên herêmê, Kawa Mihemed, Serokê Fraksiyona Goran li Civata Nînerên Iraqê ragihand, Wekû Fraksiyona Goran têbînî û boçûnên xwe dayne Lijna Darayî nexisme sebaret projê bûdcey. Amaje bi wê çendê jî kir ku nabît ew birge û madeyên sala borî lê bûdce ev sala de bihêne danan, bêyî ku hikûmeta herêmê û Bexda pabend nebin, belkû divêt her du pabend bibin bi cibecêkirinê. Herwesan ron kir ku eger her layenek wê rekeftina nav bûdceyê cibecê neket, layenê dî dişit skalayê li Dadgeha Fîdral tomar biket û eger hikûmet pabend nebû bi radestkirina kujmê diyarkiriyê neftê, Bexda dê rastewxo serederiya darayî digel parêzgehên herêmê ket. Zêdetir ji du sala ye bi egerê pabend nebûna herêmê digel hikûmeta Iraqê ji lê xwe ve Iraqê jî bûdca herêmê nehinartiye.